Ji bo piştgiriya sektora tenduristiyê ya li herêmê Desteya Tenduristî Nexweşxaneya Zarokan a li bajarê Hesekê berfireh kir. Nexweşxane ji beşa lezgîn, beşa çavdêriya zarokên nûbûyî, beşên taybet yên lênerîna zarokan û dermanxaneyek pêk tê. Li gel wê nexweşxane bi bijîşkên lezgîn û pispor û hemşîreyên perwerdekirî hat dagirtin. Rêveberiya nexweşxaneyê piştrast kir ku hejmara nexweşên lezgîn ku serî li nexweşxaneyên dane gihiştiye nêzî 6100 nexweşan. Hêjayî bîrxistinê ye ku nexweşxane xizmetên bijîşkî yên bê pere pêşkêş dike û di bin çavdêriya bijîşkên pispor de rewşên bijîşkî yên hestiyar dişopîne. Em hemû zarokên nexweş li gel xwe pêşwaz dikin û rojê du caran serdana wan dikin û rewşa wan dişopînin. Helbet hemû xizmetên bijîşkî ên ku li beşên çavdêriya zarokên nûbûyî û ya lênêrîna zarokan bê pere ne. Beşa lênêrîna zarokan ji zarokên pênc salî û heya yên 12 salî pêşwaz dike û derman ji bo wan weke me gotiye bê pere tê pêşkêşkirin. Rewşên ku di van rojan de rastî me tên hemû nexweşiyên sermayê û yên zivistanî ne.